Evrû re Rêveberiya Giştî ya Polîsên Duhokê li gorepana meşq û rahênanan dimayîk bi xola pile bilindkirina jimareyek ji rêpêdira û polîsên rêveberiyên emnî yên parêzgeha Duhokê hate birêvebirin. Di vê xolê de çendîn nimayîşên leşkerî hatine encamdan û Emîd Fexrî Ehmed, Rêveberê Polîsên Parêzgeha Duhokê behs li birêveçûna vê xolê kir. Evrû dumahî xola pile bilindkirinê ya rêpêrdira û polîsên rêveberên emnahiyê yê li parêzgeha Duhokê. Hejî gotinê ye ev xole bo mawê sê heftiyan ya berdewam bû. Em wek Rêveberiya Polîsên Parêzgeha Duhokê şev û roj erkî dayne bo nehêlana tawanê û desteserkirina tometbaran. Ji ber vê çendê û bi hevkariya hawlatiyên hêja yên parêzgeha Duhokê aramtirîn parêzgehe li sertaserî Iraqê amade bûyên hêja. Bi mixabinî ve li vê demê encamdana meşqa vê xolê de me karmendekê çalak û jêhatî yê beşê polîsên hewarhatinê ji dest da. Lewra lewra jî ev xole bi navê wî hate binavkirin bi xola Şehîd Mêvan Şukrî wek rêzgirtin bo giyanê wî yê paqij. Ev tîme yeke ji gelek tîmên dî ku karên cuda hatiye berevkirin. Karê vê tîmê ew e piştî ferman bo hatî ku xurvebûneka neyasayî û bêdestîrî li cihekî nava bajêrî yan der. Herwesa di peyvekê de parêzgarê Duhokê destxweşî û pîrozbayî li rêveber û derçûyên vê xolê kirin û daxwaz kir ku ev cure xole berdewam bihêne vekirin. Destxweşiyê li hewe dikeyn, daxwaza serkeftinê bo hewe dixwazîn, tiştekê zorê baş bû. Hêvîdarîn ev xolet berdewam bin we berdewam ev rahênane bihêne kirin. Bêguman hîn dizanin rahênan nebît li hemî buwara de nek tenê di mecalê eskerî û bêjînê serbazî û yê yê polîsa de belku demê rahênan yanî heta tu berê xwe bide tîmekê werzişî wextê rahênan nemînît mumkin nîne ew bişê çi serkeftina bi dest ve bînîtin. Ber hindê em teqîmeka baş bo va rahênana dikeyn, destxweşiyên rêveber û rêveberiyê û hemî wa efsera dikeyn we careka dî pîrozbayê dixwe arastey eva xwîşk û bira dike nevêt ku evê dewrê de derbas bûy. Dihête zanîn ku ev xole bi navê Şehîd Mêvan Şukrî hatiye binavkirin û bo mawê sê hefteyan ya berdewam bû ku tê de pitirî 300 polîsên rêveberîn êmnahiyê hatine pile bilindkirin. Metîn Mihemed, Badînan Mîdya, Duhok.